Hûn bi xêr hatine berê her tiştî. Ser ser sera û ser çavar hatine. Ez Hecî Ebdulwahhabê Fenno me, marûf bi mala Fenno ji ber ku hinkî aîle marûf e bi leqeb bêtir ji nav ê Hecî Ebdulwahhabê Hec Dawud. Ez vî vî karî ez elimîm Siûdî Erebistan. 18 sala ev karê min bû. Lîzalika ana em Bi xwe em muntic in. Ne em dikirûn difirojin ke tucar dikirûn difirojin. Em însanî muntic in. Li vê de em entaj dikin. Em didin Qamişlo, em didin Hesekê, em didin Amûdê. Berê sabiqan berî ev ev çetana bên me dida Serêkaniyê. Yanî me dida heya ji ji Minbic dihatin ji me dikirîn. Yanî ana jî ji Minbic jî tên ji me. Ji ber ku ev ev hingarê me ev sê hingar ji me hene. Em munticin ê kulîlka ê wek van van ezhar jê dibin zuhûr. Em munticê wan kulîlkanê cem me 17 no hene û ew noana her her noak bi şeş heft rengê wan in yanî. Tişkî gelkî xweş. Lîzalika em em telîma me em Siûdî elimîn vî karî û ev bûyî bûyî sala şeşayî me li vir vekiriyê. Ji tunebûnê me hebûn çêkiriye wek ku heval dibînin dar û ber û û kêfxweşî pir me anî meydanê lê. Em navê gula yanî ji kulîlka em dest pê bikin kulîlk cem me heye marigold înka marigold gol ev du no'in evan evan ana marigold înkayî ev du du no'in pirtiqalî û leymûnî. Cem me heye gezanya ew jî heft reng tê dan. Cem me heye qurinfil sînî ew jî pênc reng tên dan. Cem me heye pirtolaka pirtolaka ew jî sê çar rengê wê ne. Cem me heye yanî ev navê li vê der navê tesmiya li vir navkî li wan dikin li navê latînî jî ê ilmî tişkî din e. Yanî li cem me heye jê dibên kemîlya li vê derê. Ew beftayî navê navê beftayî ew jî sê reng tên. Sê reng tên. Li cem me heye 17 nû ji kulîlka. 17 nû ji kulîlka. Ji ber vê yekê yanî wexta ku wicûda wan mewcûd bin me lê ser wan şerh bikin ser wan bêjin ser ew ana meha siya bi xêr car di ji xwe zêrakê werin cem me silavkê li me bikin û em ê kêfkê xweş bibin. Meha siya dawiya meha siya de hûn ê bi tiştî pir xweş bibînin yanî. Ev hingarana wilo fircê wexta ku hûn sûret jêr bigirin hûn ê bibînin tişkî fe'len gelkî hedarî û gelkî xweşik e yanî. Hûn dar jî cem me hene enwaê dara darê ser û cem me hene ê efes cem me hene ê ê hinara hene ê tirî hene ê ê tuwa hene ev e întacê em întacê xwe dibêjin ha tiştêk em întac dikin ji cem xwe. Pir darê ê hejîra hene ê ser û gelek em pir ew ê pê dibin ji ber ku telebî gelek ser heye. Efes wek vanê grovera vanê wilo tabê çê dibin. Ew intacek pir mezin li cem me heye. Em gelek intac dikin vana ji ber telebî gelek heye. Ser û ev amûdî wilo bilind dibin ew gelek telebî ser heye. Em pir intac dikin waya. Ev ev tiştana li cem me intac dibin. Ji ber ku em Meştela me bi xwe em ne ticarê kirîn û firotinê ne, em intaj dikin. Tiştêk em intaj dikin, em difiroşin. Û ema ê fêkî, ê fêkî ji daxil tê. Ê fêkî ji Hemayê tê, ji Humsê tê, ji me re ji ber ku em karin wê jî intaj bikin. Bes mezrae tune tu jê tet'îmê bite'emînê. Em nuh ana xelkê dest bi mezraa kirî û mezraa çê dikin. Wele hikûmetê nedişt, hikûmeta berê a Be'sî ya nedişt. Got em dara biçînin. Dar dibe ji xwe dolmekî tenê biçîne. Jê wê di na. Dibê ew xwediyê fêkî bana, ew xwediyê dara bana, xwediyê her tiştî bana ê me genim û û pembo ji me disemehandin û hew. Lîzalik ana me dest pê kirî û înşallah wê welatê me gelek gelek dar û ber lê çêbibin û em ê gelek kêfxweş bibin. Gulê havînî Gulê havînî ew wînka çêdibe ew ê jê dibin kemilya ew jê dibin befta. Ev tê nav li tesmiya li ji welatkî heya welatkî navê tê guhertin yanî. Bes navê ilmî beftayî. Ewaya havînî çêdibin. Gezaniya havînî jî çêdibe û zivistanî jî çêdibe. Ew mustedîm e teqrîben gulek mustedîm e. Gulê cûrî mustedîm in, dewamî ne yanî zivistanî jî hene û havînî jî hene û buharî jî hene. Yanî ew namire, esas esasê wê namire. Bes tenê ke kulîlk wek ana vaya zivistanê ana qeşa lê xwe bimre. Ewlo va ev enwa pir hene yanî ji ber ku wexta ku gelek no hebin ê ê mûsimî ê buharî hene ê havînî hene ê zivistanî hene eq hewan zivistanî ye. Ana vaya me dest pê kirî em çînin. Qurunfel beledî zivistanî me dest pê kirî çandî ye. Gezan ya me çandî ye. Ev çend enwa hene ê zivistanî derdikevin me çandine vana jî ana haziriyê wan em ji wan dikin. Bes ê ku buharî derkevin hîn meha 12 15 meha 12 em ê dest bi çandiniya wê bikin. Ê ji bo buharî derkevin ê ku min şidet bên meha siya werin hûn ê pir tiştên xweşik bibînin. Ew meha siya înşallah em ê meha 12 û pê ve em ê dest pê bikin. Yani piştî mehek din em ê dest bi çandiniya a giştî bikin. Ev ev ana ev kulkê gişte dibêjim giş Rojava tune li cem min. Ez didim Rojava. Ez didim Qamişlo Hesekê. Bajarê me yê mezin ev in. Amûdê. Ez didim wan. Ana ev cem kesî tune cem pê ve. Eger cem wan hebe jî cem birine. Na bizir didim wan, ez şetil didim wan. Ez bizir nadim kesî. Yani ez munticim, ez tenê munticê wê me. Ez didim wan û ew li hev bela dikin. Mesela ana tê bi cumlê ji min dikirin. Talebî ye. Ka bi telefonê ji min dibê heqa gul ji me lazim in. Ez seyarakê digirim, ez ji wan dişînim. Walla zehmetiya me zanê zehmetiya me kîs tune ne. Kîsê me yî plastîk. Yani memela plastîk li cem me çê bibe. Wê elbe jî çê bibin. Elbê ji dêvla tenegav e. Wexta ana memela plastîk ji cem me çê bibe, a elba çê bike û kîsa çê bike, ew ê wê me gelkî rehet bike. Ana gemara me pirî wê ji ji tenega yî. Tiştê kêmayê me heye zanê em team tenê ji me tune. Wekî di giş ji me heye. Dor û saloniya tune. Ew jî car de ew jî şixul jê lazim e. Yanî wek bê firne jê lazim e, biyût biyût plastîkî yê muhmî yê jê lazim e. Ev imkaniyatê me tune ne yanî jê re. Quweta me tune em van tiştê saloniyata jî întac bikin. Wele zanebûna me heye. Yanî ilmiyen em karin kar bikin wî karî jî bikin. Bes imkaniyatê me tune ne wek em xaniyê hedarî çê bikin ji wan re nû timî ev çi cewî çi heraretê bixwaze ge mewcûd be jê re. Germê bixwaze em germ bikin, ge sermê bixwaze em serma mukeyfata bişixulînin. Ew imkaniyatê me tune ne. Yani ji ber ku ana em bîdeî ne em nuh me dest pê kiriye înşallah ana êk tê bînin meşterê dibînin di emrê 10 sal e. Ew bûyî sala şeşayê. Wela em bi hêvî ne ku înşallah hûn demek xweşik bidin meşatla ji bo bi wan re alîkar bin, ji bo karibin welatê xwe bikin xwedîdar wek wek her alemê wek em ji vir em herin Qamişlo din dara de. Em bi hêvî ne hûn qîmetkî bidêne yanî îdara me îdatî ge qîmetkî bide vî karî ji bo karibin ew jî karê xwe xurt bikin û pêş xin û em bi hêvî ne vî tiştî tenê. Sax bi gelek spas.